Ev der bajarê Xelîl e, li kerta rojavaya Filistînê. Filistînî jê re dibêjin Xelîl û Cihû jî jê re dibêjin Hîvron. Navê bajêr li ba Filistîniyan ji navê pêxember Îbrahîm hatiye ku wek Îbrahîmê dostê Xwedê yan Îbrahîm Xelîl li ba misilmanan tê naskirin. Ji bo Cihûyan jî duyem pîroztirîn bajar e û Cihû ji bajar re dibêjin Hîvron yan bajarê aramgeha mirovên pîroz. Tişta ku her du alî li ser li hev dikin hebûna gora Pêxember Îbrahîm e. ئەمە مەزارگەی پەیامبەر ئیبراهیمە. مەزارگەکە لێرە بەشێکی دەکەوێتە دیوی مزگەوتی موسڵمانانەوە، بەشێکی دیکەی لە پەرستگەی جووەکاندایە، یانی دابەشیان کردووە بەسەر دوو بەشە، دەرگای سەرەکیش لە ژێر کۆنترۆڵی جووەکاندایە. بۆی کە موسڵمانێکی فەلەستینی بتوانێت بێتە ئێرە نوێژ بخوێنێت، پێویستە بە چەند پەرستگەیەکی ئیسرائیلدا تێپەڕێت. تەئکید لە هەوێ و شوناسی دەکەنەوە، ئینجا دەتوانێت بێتە ئێرە. Duem pîroztirîn bajar ji bo cihûyan û çarem pîroztirîn bajar li ba misilmanan kiriye ku bajar bibe cihê herî zêde nakokî li ser li Kerta Rojava li Filistînê. Nêzîkî 270,000 Filistînî û 800 cihûyên îqamenişîn li bajêr dijîn. Mala Ebû Dawûd tenê çend kolanan dûrî mezargehê ye. Kurê wî di mizgeft û mezargehê de kar dike. Ew her roj di pirsgehên Îsraîliyan re derbas dibe û nêzîkî 50 salî ye. Cîranê nişîngeha Cihû ya Xelîlê ye. Nişîngeh bi awayekî giştî ne baş e. Eger tu herî hundir bi başî bi te re tevnagerin. Pirsgeh baş tevnagerin. Ji her cihûyekî nişîngehnişîn re deh leşker hatine danîn da wan biparêzin li vê navçeyê. Çima reftara xwe bi ereban re baş bikin? Cihû ji sala 1929 ve li vir dijîn. Lê di 1929 de pirsgirêk derket û berdan wan. Lê ew li vir jiyan û di dema desthilata xîlafeta îslamî de berî 500 salan û berî hezar salan. Hinek xanî li vir hene ku di esil de xaniyên cihûyan in, lê yên ku nû hatine ew radîkal in. Bi başî bi xelkê re tevnagerin, hikûmet jî bi heman awayî. Li vir li navçeyên ku nêzîkî nişîngeha cihûyan in, hikûmet xaniyên ereban hildiweşîne û xaniyan ji cihûyan re ava dike. Çima? Êdî bi vî awayî ye. Li vir divê ruxseta te hebe û divê tu li wir ruxsetê wergirî. Her tişt di destê hikûmeta Îsraîlê de ye. Vê hiştiye ku alozî di navbera her du aliyan de derkeve. Ji bo dema nêzîkî 700 salan desthilatdarên misilmanan rê li ber derbasbûna kesên ne misilman bo nava mezargehê digirtin. Bi kontrolkirina Kerta Rojava ji aliyê Îsraîlê ve di sala 1967 an de, ev hevkêşe hate guhertin, cihûyan hinek caran li mezargehê bi misilmanan re nimêj dixwendin. Di 1929 an de nêzîkî 69 cihûyan li nêzîkî mezargehê ji aliyê Filistîniyan ve hatin kuştin û bi dehan jî birîndar bûn. Ji bo pêşîgirtina li berfirehbûna tundûtijiyan, Desthilatdarên Brîtanî wê çaxê cihû ji Xelîl veguhestin cihên din. Berî vegera cihûyan tu kes li vir nedijiya. Ev perestgeh bi temamî hatibû hilweşandin. Me ev perestgeh careke din nûjen kir. Bi heman dîzayna ku berê hebû. Me qubbeya perestgehê careke din çêkir. Va niha dîsa bûye cihê xwedêperestî û nimêjkirinê. Niha ev wek monumentekê ye. Monumenta têkbirina terorê. Berî çakkirina vê wek monumentekê bû bo şikandina terorê. Lê niha monumenteke bo serkeftina li ser terorê. Salekê piştî kontrolkirina Kerta Rojava ji aliyê Îsraîlê ve, oldarê Cihû Moshe Levinger û çend cihûyên din bi navê geştyarên Swîsrayê Otêleke bajêr kirê kirin û paşê ji otêlê derneketin û daxwaza niştecîkirina cihûyan li derdora mezargehê dikirin. Her çiqasî pêşî hikûmeta Îsraîlê bi daxwaza wan cihûyan razî nebû jî, lê paşê di bin guvaşê de razî bû nişîngehek bê avakirin. Nişîngeha cihûyan û pêwendiya misilmanan û cihûyan li nêzîkî mezargehê yek ji mijarên herî aloz û tijî pirsgirêk e di navbera Fîlîstîn û Îsraîlê de.